Lê hay Hay bezî bavî te beleke. Ya lê lê delalî. Delalê hevalê. Hay li paşxanî me me xelke were delalî. Lerakirinê min xeber çaye ya lê lê delalî delalê valê. Hay sise bu güvi zeymel mabi mere delali. Tu her hebî Eynûr. Zor spas. Temaşevanên hêja çi bêjim. Eynûr Dogan e bi vî dengê xwe yî xweş gelekî nas kiriye. Ev denga hîn xweştir dibe dema ku mirov li Hewlêrê li vê kelehê lê guhdarî bikene. Pêwîst nake ji we re bêjim Eynûr Dogan kî ye. Tu bi xêr hatî Eynûr. Gelek spas. Tu çawa yî? Baş im, ez gelekî baş im, niha li Kurdistanê me gelekî gelekî baş im. Min ji bîr kir ez ji we re bêjim dema we xweş be, êvara we baş be temaşevanên hêja. Aynûr Dogan li Hewlêrê ye, mîvana min e. Ez ê hevpeyvîneke gelekî bi dilê we pê re çêbikim. Min gelek hez dikir ez Aynûrê ji nêzik ve bibînim. Nas dikim, ji dûr ve nas dikim. Lê çi xweş e mirov te ji nêzik ve nas bike. Spas. Ev bere berke de hevdu nas dike. Erê, ev hemû de hevdu nas dike. Aynur, ev hemû xelk ji bo te kar dike. Ev hevpeyvîn, ev me te hinekî westandî, dinya jî hinekî germ e lê em ê tiştekî xweş çêbikin. Dengê te her demê bilind e wiha. Xemgînî tê de ye, qêrîn tê de ye. Ne her demê bilind e. Car caran jî kem dibêjim. Dengê gele Kurd e. Dengê birînê Kurd e. Birîna Dêrsimê ye ne? Erê. Aynûr keçeke Dêrsimê ye, li gundekî Dêrsimê ji dayik bûye. Erê, li Dêrsimê li dayik bûm û li gundekî Dêrsimê dibêjin gundê navê gundê me Doxkan. Em dibêjin Doxkan, bi tirkî dibêjin Dogan. Belê. Xweş e ne? Bajara me jî dibêjin Çemişgezek. Çemişgezek. Erê. Aha. Tu heta çend salî li gund bûyî? Ez heta 16 salî li gund bûm, li Dêrsimê bûm. Hûn li mal bi kurdî diaxivin Aynur? Erê. Tu dayika xwe dema hûn hev dibînin? Dayika xwe re, bavê xwe re kurdî diaxivinin. Xwişka te jî li vir e? Erê. Xwişka te te bernade min bala xwe dayê xwişka te tu biçî ku derê her li gel te ye. Erê. Wele ew Bê we ez nikarim her tiştekî ser. Weke heval û xwişkan in hûn xuya dike. Min bala xwe dayê ku hûn gelekî bi hev re wisa. Erê nêzîka belkî jî 20 sal e. 20 sal e em bi hev re kar dikin û ew. Alîkariya te dike? Alîkariya min dike erê. Aysun e xwişka wê li vir e. Aynur te bêhtir bi keça Kurdan nas kirî ne? Erê. Keça Kurdan. Keça Kurdan. Yanî tu kêf xweş dibî dema ku yek ji te re bêjê ev keça Kurdan e. Çawa kêf kêfa min xweş nebe ez keça Kurdan im. Keça Kurdan. Ez Kurd im yanî. Min Aynur min gelek pirs ji te re hazir kirine. Gelek. Pirsê ku ez hazir dikim jî ez bawer dikim wê bi dilê te bin ev pirs. Ez dixwazim çima? Dixwazim xelk tiştê ku li ser Aynur Dogan meraq dike di vê hevpeyvînê de bibîne. Mesela ez bi xwe yek ji wan kesan im ku ez pir tiştê te meraq dikim. Yanî Aynur Dogan meselen li ser sehneyê pir kêfxweş e. Ser sahnê? Sahnê gelek kêf bi kêfî, kêfxweşî. Sahne şûna ku ez tu dilê min de çi heye ez dikarim li yanî bidî bidî binêrim yanî bêjim yanî bi muzîkê sahne şûna ku ez xwe azad hês dikim. Ne? Jinek azadî wiha diyar e. Di zaroktiya xwe de jî Di zaroktiya xwe de jî azad bûyî? Ez azad bûm. Ez li serê em em malbeta me goçber bûn. Em li Dêrsimê. Erê pezê me hebû kerî em dibêjin kerî. Kerî. Em jî dibêjin kerî. Erê. Em diçûnê li nîva ortê biharê em derdiketinê giran giran diçûnê ser zozanan çiyayê enê bilind çiyayê bilind û li çiyayê Munzurê Dêrsimê. Xweş e. Gelekî xweş e. Min nedîtî Dêrsim lê ez hema dibêjim vê carê herim Bakurê Kurdistanê ez ê biçim Dêrsim. Tu gere bibînî Dêrsim gelekî ciyekî xweş e. Dêrsim weke revendûz e yanî pir revendûz Barzan. Tu çûyî te ew mentiqe dîtin? Yani min nekarî ez nexwest ez vegerim. Pir dişibihin hev Dêrsim û Rewandoz û û mentiqê Kurdistan yani teşbîhê hev dibin? Weke hev in nêzîkê hev in? Nêzîkê hev in yanî ew Ciyê xwe û çiya xwe, avê xwe, darê xwe û xelkê xwe. Xelkê xwe, xelkê Dêrsimê jî weke Dêrsimê baş. Yanî ez bawer dikim min Dêrsimiyên ku dîtine tu jî yek ji wan î hûn kele însanê gelekî baş in. Aynur tu ji gundekî Dêrsimê derketî. Rast. Tu niha Aynur Doganî gelekî meşhûr î, gelekî naskir î, her kes te nas dike, her kes ji te hez dike, ji dengê te hez dikin. Rojekê te texmîn dikir tu ji gundekî Dêrsimê biçûk derkevî, li dinyayê werî naskirin? Gava ku ez piçûk bûm li gundê xwe bûm, em goçber bûne. Dayika min digot ku em te dengê û Ke û dengê çivîngan û dengê ave ku dibîst te her tim ew denga dikarir bikî. Yanî min li hunerî li muzîkê pir hes dikir. Her tim di xeyala min de ez ne bi tenê li li Tirkiyê û li li wî alî konser min hem xeyal dikir ku ez li hemû cîhanê erê ez Wê muzîkê kurdî ve wê huneriyê kurdî li hemû cîhanê belav kir. Te kir jî. Wele xeyala min bû rastî. Ez vê ji we re bêjim temaşevanên hêja yanî Aynur Dogan li gora ku ez dibînim yekemîn hunermenda kurd ya jin e ku muzîka kurdî kire muzîkeke biyanî bi rastî. Te jî wiha dibînî biyanî li te gudarî dikin ji dengê te hez dikin. Gelekî hez dikin û em muzîka kurdî em ez bi hunerê hunermendê Ewropayî û gelekî min kar çêkir. Ew jî hem gelekî hez dikin ku bi min re hunerî li ser sahneyê muzîkê çê bikin. Muzîka kurdî bi xwe jî bi kok bin e yanî qedîm e. Muzîkakî qedîm e û dewlemendî ye. Bi muzîka muzîka kurdî û muzîka gelerî folklorî bi muzîka modern min xwest ku yanî erê. Te muzîka gelerî modernîze kir. Erê. Ne. Caz xiste nava muzîka kurdî. Ya di nav muzîka zanî li nav muzîka kurda muzîka kurdî li her staylekî tu kare bi. Aha. Erê ew pir flexible e muzîka kurdî. Ez bi hunermendê caz, hunermendê klasîk muzîk yê volt muzîk em dibêjin. Min gelek. Gelek tişt çêkir. Ew min ferq kir ku muzîka kurdî gelekî fleksîbl e. Baş. Tu karî bikî caz, tu karî bikî klasîk, tu karî bikî folk, pop, country, blues. Gelekî gelekî fleksîbl e. Te gelek konsert jî pêşkêş kirine li derve ne? Wele. Ji li Ewropa, li Amerîka? Li Amerîka û li Avustralya û Singapur, li hem Ewropayê û gelek yerê Baş Aynur, te hem li gel muzîkjanên, muzîsyenên Kurd kar kiriye hem jî li gel muzîsyenên Ewropî kar kiriye ne? Rast e. Karê li gel kîjanî baş e? Li gel Kurdan yan li gel biyaniyan, xerîban? Hemû di nav xwe de Tiştê bi taybetî hene. Ez nabêm ew baş ew ne baş. Muzîka yanî huner hunermende hunermendên Kurdî jî gelekî baş in. Yê Ewropayê yanî hunermendê Kurdî em dibin siyasete û dibin polîtîke û zanî yanî çi dibêjin rewşa me Di bin tesîra siyasetê de mane? Yanî rêya me nevekiriye. Yanî em her tim tu heşê me de tiştekî din e em ne ne bi tenê li ser hunerê ne. Êşeke din heye. Erê êşeke din heye. Ew yê yê Ewropayê ew bi tenê li huner in. Ji bo wê ew jiyana ne tenê huner e. Rast e. Xema wan tune ne? Weke ku Kurd xemê dikişînin Ewropî ne zêde yanî. Yanî belkî xemana jî heye ama yanî em zanin em em hînî hînî li bin dest hêdî hêdî. Rast e. Aynur te hem Tirkî gotiye hem Kurdî gotiye? Erê Tirkî jî min gotiye. Yanî miletê Tirkî ku hes dikin jî yanî ew jî li min pir hes dikin. Em bi xwe jî li Dêrsimê li Dêrsimê jî pir stranên Tirkî hene û ozan hene. Rast e. Strana me jî gelekî yanî fîlozofî ne. Li wana jî hes dikim. Ew jî bana jî mezin bûne em. Me hunerê yanî muzîkê Kurdî bo min tiştekî din e yanî tiştekî. Bi Kurdî xweş e yan bi Tirkî ji bo te? Ji bo min yani ji bo min ne ferq e ama ji bo ez Kurd im. Tamam. Ez Kurd im, dilê min bi Kurdî dişewite. Ez bi Kurdî yanî yanî ew çi dibêjin heşê min, zarokê min ez Kurdî mezin bûm. Kurdî diha tesîrê min dike. Dengê te bi Kurdî xweş e yan bi Tirkî xweş e? Wele ez wê nizanim. Ez nizanim ew çi bêjim. Bi xwe li cem min dengê te bi her du zimanan jî xweş e bi rastî. Lê tu bêhtir yanî dema ku tu stranê bi Kurdî dibêjî bi Tirkî dibêjî tu bêhtir bi Kurdî pê dihesî? Ez bi Kurdî ku dibêjim bi hemû bi Hest hisê xwe ne? Çi dibêjin bi hestê xwe dibêjim yanî bi dil. Bi bîranîn û bi ji bo wê. Baş e, tu keçeke ji Dêrsimê yî, tu li Dêrsimê mezin bûye. Dêrsimê serpêhatiyên gelekî nexweş hene, komkujiya Dêrsimê heye. Mesela dema ku ez Dêrsimê dibîsim yekser ew êşa Dêrsimê tê bîra min. Dema tu zarok bûyî Aynur, qet dapîra te, dayika te, pîrên gund, jinên gund qet ji te re behsa Wan çîrokê Dêrsimê dikirin. Pirsekê gelekî baş bû. Li Dêrsimê li paş komkujiya Dêrsimê yanî dapîra min, bapîra min hemû ew pîrekên me û me pirs dikir yanî min nizam çiqas tirsîne ser. Me pirs dikir yanî qet ne tiştek nedigotin. Yanî ditirsiyan. Tirsiyan. Tirsiyan. Na. Yani pir pir zor bû. Pir zor bû. Yani mirov di nava wê ewê de jî mezin bibe gelekî zehmet bû. Dibe ku. Me li biborê. Min li dapîra xwe pirs dikir digot îşa te tune te here karek xwe din bike. Nedixwest behs bikin. Hêrs hatin. Ji tirsa nedixwest behs bikin. Dibe ku ev qîrîna te, êşa te dibe ku ji Ji wê yekê jî hatibe. Yanî ew hês ew hîsê ana ew birînên ana ew jî derbasa me jî bû. Tu dûrî gundê xwe yî niha? Erê. Li derve. Xeylekî dûr im. Gelekî dûrî gundê xwe yî. Aynûr li li Holanda li Amsterdam dimîne. Tu bîriya gund dikî Aynûr? Çawa nekim gundê min e. Bîriya çî gund? Pir bîriya çiyan dikim. Çiyan? Erê ez li çiyan zarokê min li çiyan derbas bû. Keçeke çiyayî. Erê ez keçekî çiyayî me. Yani em me re dibêjin em şekakî nî. Hûn şikakî ne? Erê. Aha. Bizam li Dersimê çi qas şekakî din em em jî ya qe şekakan li me re digotin şekak. Şikakî ne? Min nizanîbû wela. Şikakî li Rojhilatê Kurdistanê hene, şikakî eynû vê ji te re bêjim li Efrînê jî hene. Rast e. Şikakî li Efrînê jî hene. Tu bîrê çi gund? Li Efrînê çiya hene? Çiya hene. Li Rojavayê Kurdistanê tenê Efrîn herêmeke çiyayî ye. Wekî din deşt e. Mesela li Cemel Kobanê dûz e. Rast e. Çiya tune ne. Efrîn herêmeke çiyayî ye. Li Efrînê şikakî jî hene. Diktor Hikmet heye. Diktorekî Efrînî ye. Çiyayê Kurmênc e. Li Almanya dimîne. Dema ku bibîsê te gotiye şikakî me pir kêfxweş be. Ji ber ku ew şikakî ye. Ew jî Li me re li Dêrsimê yê Dêrsimê li me re dibidin digotin şafak. Şafak. Şafak yanî sibe tu reş da. Sibe tu reş da ku tu bi rê dikevî. Bîriya çi gundê xwe dikî? Bîriya çi dikî? Zarokê xwe dikim, bîriya dapîrê xwe dikim, keşke ew jî yanî zindî biyana min vê re qise kirana, pirsê xwe pirs kirana û. Hunermend hene di malbata te de? Yê Dêrsimê. Hemû hunermend in? Hemû hunermend in. Dayika min xweş di dengê dayika min gelekî gelekî xweş e. Yanî min hîn nedî dengekî weqe tesîre min bike. Erê ew ku wextê demê wan ku baş biyana ew jî ku hunermend biyana ez bawer im ew hunermendekî gelekî baş hunermendekî kurdî. Dayika te. Yanî kurdî pir hez dike tiştekî jiyana wê kurdî ye. Weke dengê te bilind e? Dengê dayika te? Yanî dengê wê daha pir bi Xem, xemgîn. Dil e. Bi Di gewrê de ye. Hîs, hîs. Hîs, xemgîn e. Erê. Aynur tu pê de tu meşhûr î niha. Binê ne ez komp yanî kompliment nakim û mubalaxe nakim tu naskirî, meşhûr î. Tu karî bibêjî tu zû meşhûr bûyî yan jî bi rastî şohreta te di netîce di encama karekî mezin de bû? Sal em em ez sala no çaran de ez hatim Îstanbulê. Aha. No pêncan min got ez dixwazim bibim hunermend. Min dest pê kir ez çûme dibêjin saz qurs bo tembûrê. Tembûrê. Ez yanî min wê çaxê hene proje hebûn me çêkir bi projeyê albûmê û hunermendan da. Di sala 2004 ez bûm meşhûr. Min deng da. Tu bi keça Kurdan meşhûr bûyî yan jî? Erê bi keça Kurdan li li her derekî meşhûr bûm. Te keça Kurdan nû kir ez vê ji te re bêjim. Lê stranê tê din jî pir hene gelek stranên xweş yên Ez stranê gelerî pir hez dikim. Ez stranê dengbêjî pir hez dikim. Ahmed Ronî, Lawikê Metînî, stranên Êrîvanê jî gelekî Hekîmo, Berîvanê. Ya Berîvanê ya Şeroyê Biro bû ez ne şaş bim ya. Ew jî stranên Serhedê ne. Erê erê yê Serhedê ne yê Kurdên Êrîvanê ne. Qeydê Êrîvanê. Qeydê Êrîvanê ne. Dengê te xweş li dengên wan tê. Şohret Aynur, şohret xweş e? Car caran xweş e, car caran nexweş e. Li şohret nexweş e, çima? Tu xwe tam azad nabînî. Hîs nakî. Yani mecbûrî ji her tiştekî dîqat bî. Ji bo wê Tama şohretê jî heye ama. Yani yek meşhûr be hinekî Xweşiya wê jî heye ne? Ê elbette. Mesela dema ku hinek te li derve dibînin te nas dikin a Aynûr Dogan e te radiwestînin disekinînin sûretan bi te re digirin û çi zanim Yani hezkirinê wana hezkirinê wana xweş e. Li şohretê ew. Ew xweş e. Di hezkirinê û tu dibînî yanî çawa bi te hez dikin. Ew xweş e yanî. Hezkirin dermanê mirovatî ye. Ew xweş e û. Lê tu tim xwe di bin çavan de dibînî. Tu tim xwe di bin kontrolê de dibînî yanî tu ne dibîjî ya bira kes min nevîne ne? Erê wele wele ez tenê gar im yanî. Tenê hunerê xwe çê bikim û belav kim bes e ji bo min. Baş e tiştekî din meselen te behsa me behsa stranên Yêrîvanê kir. Bêhtir li kê kîjan stran bêjî gudarî dikî? Ez stranên kewan yanî dengbêjên dengbêjan gelekî gudar dikim hez dikim ew pir tesîre min dike. Li kê gudarî dikî? Yani Şer Biro, Şakiro, Kavîs Axa û Xana Zêzê. Xana Zazê jî ew jî stranbêj. Meryem Xan ew hemû Dengbêjên hunermendên bi taybet in nav muzîka kurdî, ez wan pir hez dikim. Yên min jî ku derdikeve ez gudar dikim ema yeke wan pir tesîre min dikin. Yanî dengê min jî tesîre min nake. Dengê ke wan tesîre min dike. Dengê wan jî pir xemgînî tê de heye, hezin tê de heye, êş tê de heye. Kurdên Êrîvanê jî gelek yanî kurdên koçber bûne gelek êş dîtine bi rastî. Şakiro xweş e ne dengê Şakiro? Şakiro bilbilê Kurdistanê. Rastî jî Şakiro dengê wî xweş e. Ez behsa hunermendên nû nekim ne? Yanî gelek hunermendên nû hene hemû dikarin yanî bi xwe bi ser xwe hunerî çêbikin yanî yanî Gelekî huner hunermendê baş jî hene yani. Aynur, kesên ku hunermendên teqlîde te dikin, stranê te dibêjin, bi dilê te gotine? Yani Yani mesela stranê te gotine ne? He. Mesela te behsa stranên Şakiro, Şeroyê Biro, Xana Zazê kir û Kawusa kir, stranên mesela gelekan jî stranê te gotine. Teqlîde te kirine. Xwestine weke te bêjin. Gotine, xweş gotine. Nizanî? Nizanim wele. Belkî. Ama ez yani ne strane min ev strane Ê dinin ha. Ya dinin. Yani Te got tu çûyî Stenbolê te dest bi hunerê kir. Kesekî ji te re got Aynur dengê te xweş e strana bêje yan jî te bi xwe dengê xwe keşif kir? Çaxa ku ez hînî li gund bûm, li gund jî digotin tu dengê te pir xweş e. Ya min jî hez dikir ku ez stranan bêjim. Min wê çaxê dizanî ez ez ê stranan bêjim yani ez ê bime hunermend. Ez çaxa ku hatim Îstenbulê min dest pê kir tembûr. Wê çaxê hemûyan min re gotin dengê te pir xweş e, dengê te pir xweş e. Ê min got xweş e ez jî. Baş e. Strana herî tu jê hez dikî çi ye? Kîjan stran e? Mesela ez bêjim Aynur stranekî niha ji me re bêje. Tê çi stranê bêjî? Ez li stranê Aydilberê pir hez dikim, ew pir tesîrê min dike. Stranê Dêrsimê ê ku yanî ê gundê me. Gundê hember gundê me ye. Ew ew jî erê. Ez kêfa kêf ez ji wê stranê pir hez dikim. Ev strana gelekî baş e. Strana Dêrsimê ye. Stranê erê stranê Dêrsimê ye. Ê eger niha akorde te hazir e eger tu bêjî. Kuçekî bêjim. Mesela. Ez Dersimê ji wê date me Qorê zêran yek jê kêm e. Ez Dersimê ji wê date me Qorê zêran yek jê kêm e. Karê Xwedê kes nizane ez nesîbê canê kê me. Karê Xwedê kes nizane ez nesîbê canê kê me. Pir xweş e. Wellahî mala te ava. Gelek kêfa min gelek ji vê stranê re tê. Stranê gelekî xweş e. Gotinê wê pir ecêb in. Gundê li hember gundê me ye. Gundê hember gundê me ye, qe ku tune sedmal heye. Gundê. Gundekî qîz bû ku tê de tune ew gunda xirabe. Xirabe ye. Ew qas xweş gotine. Ew qas xweş gotine. Straneke Dêrsimê ne? Erê, straneke Dêrsimê ye gelerî ye. Gelekî xweş e. Aynur her demê wisa te gênc dibînim, porê te gelekî cuda ye, cil û bergên te her demê rû li kenî, bi rastî jî yanî ewha ye. Û hêvî dikim tu her wiha gênc û geş bimînî. Gelek spas. Ji pîrbûnê ditirsî Aynur? Ji pîrbûnê çawa bitirsim ez ji xwe pîr dibim. Na tune. Pir salê dûr û dirêj li pêşiya te hene. Pîrbûnî jî xweş e ez bawer im. Yanî hemû hemû her kes li pîrbûnê ditirse. Yanî mere civan bû ew yanî ew enerjiyê wenî başqe ye. Wela natirsim. Nizam çima. Yanî mebesta min çi ye? Tu rojekê tu ditirsî rojek were tu nikaribî wek niha xweş bêjî stranan. Yanî em okey her tişt li pêşiya her însanî ye. Erê erê ez min fam kir ez yanî her kesekî wextekî xwe heye. Dibêjin wextê Her emrek gold gold zêr. Ya erê. Eger ku ew wexta derbas bû yanî paşmê yeka din were. Yanî gere em vênî bizaninê. Wê çaxe sivik dibe, jiyan sivik dibe. Jiyan wê çaxe te nêşîne. Jiyan te dêşîne niha? Jiyan hebû yanî jiyan têşîne erê. Jiyan yanî ku tu difikirî dorberê xwe, tu difikirî miletê xwe ku ew Eziyete te kişînin ew te tesîre te dike ew jî yanê dilê te têşîne. Tu siyasetê navbera we çawa ye? Siyaset. Dûrî siyasetê. Em ji xwe ku em Kurd in ê em ji xwe siyasî nî. Yanî ez yanî çi dibêjin foksa min her tiştê guya min her tiştekî min li ser hunerê min e. Ew ê hunerî serbilind bikim û belav bikim li hemû cîhanê ew. Hedefa te ew e. Erê, hedefa min va ye. Bi xwe tu ewha dikî jî yanî. Tu çûyî Ewropa, Ewropa xweş e ji bo hunermendekî bi rastî. Ez mesela ez gelekî li Ewropa me. Ez 1990 de çûme Almanya. Min gelek hunermend dîtin. Tu bawer dikî dostên min ji siyasetmedaran zêdetir hunermend in. Lê rast e bêjim yanî. Ez ji hunerê hez dikim, ji hunermendan hez dikim, hez dikim hevaltiya wan bikim. Hevaltiya hunermendan xweştir e ji hevaltiya siyasetmedaran. Bira aciz nebin siyasetmedaran. Bira siyasetmedaran aciz nebin yanî rast ji te re bêjim. Lê Ewropa xweş e ji bo hunermendekî ku weke ne ji bo hunermendekî Ewropî, ji bo Kurdekî weke koçber biçe Ewropa. Meriko hate welatê xwe, ez hatim Kurdistanê û li Kurdistanê niha ez ez teze bûm disa. Dilê min teze bû. Walla. Ev şûna şûno war û kal û bavê me ye. Em li van yanî em li Kurdistanê bûn li dayika xwe û zarokê me li Kurdistanê derbas bû. Ew Bingatiyê yanî kokê me li wê derê ye. Yanî disa mêrên teze dike. Mêr li welatê xwe gerê dilê xwe tijî bike disa. Ez gotineke kurdî hê gîha li ser axa xwe şîn dibe ne? Bi rastî jî ewha ye. Tu care te behsa Kurdistanê kir, tu cara yekemîn 2005 hatî Kurdistanê, ev cara duyem e. Rast e. Ve cara duyemîn e. Ez 2005 Pêncan hatî, ev 2024 in tu li Nehde sal ez. Gelek e. Ferq heye? Gelekî ferq heye. Yanî wê yani Kurdistan azad bûye ji bo min. Xweş bû tu çûyî geriyayî. Aynur meselen ez niha xelatekê bidim te. Dibe ku ev pirsa zêde ne bi dilê te be lê ez xelatekê bidim te bibêjim Aynur vê xelatê bide hunermendekî Kurd. Ez bidim hem hunermendê Kurd. Kê ku emek dibêjin çi dibêj emek. Ked. Erê. Yê ku niha xweş û ê. Ê nexweş yanî ê ku çûne rehmetê koça dawî kirine tê bide Ez bidim hemû hemû hunermendên klasîk. Hemû dengbêjan. Baş e. Tiştekî ku ez bêjim Aynûr Dogan lê poşman bûye. Bêje xwezî min nekiriba. Wele yanî tiştekî ez poşman bim ez ê wê çaxê dikevime yanî depresyonê. Doğru. Walla. Walla. Yani tiştek eger min xirab çêkirî jî dibêm ew wê çaxê min war fikir kiriye, wê çaxê min war dîtiye, wê çaxê min war zaniye. Ji bo wê yani poşmantî. Ne. Belkî poşman bim em çawa çûnê bajarekî din. Hiçke em li gundê xwe biskimiyane. Walla. Walla. Meriko işte pîr dibe. Yani wê çaxê tu dixwazî vegerî welatê xwe. Hîn zû ye ji bo te. Hîn ji bo te gelekî zû ye. Wê rojê Te ez pîr bûm. Wê rojê na bi got pîrbûnê ditirsî û Ciwan Haco min programek pê re çêkir podcast. Mesela ez dibêjim Ciwan ev her demê ez dibêjim tu weke navê xwe Ciwanî Ciwan dibêje her dem ez dil bixwîn ez ne weke berê me enerjiya min wek berê nemaye lê maşallah enerjiya te her her weke berê ji berê zêdetir maye. Ji çi aciz dibî Aynur? Tiştekî gelekî te aciz bike. Gelek Pirsekî pirsê zor in ha yani. Walla. Ez pirsê soft ji Aynur dikim ji bo ku xelk meraq bike ka ev Aynur Dogan çi ye. Xwe xwe pirs nekiriye. Te her ba aciz nabî mesela na xwişka te li vê derê be min ê jê bipirsiya Aynur bêhtir çi aciz. Ew ê bêhtir bizanibe. Rast e ew daha zane. Çi ecib mi? Di balafira de aciz bûme. Aha. Evet, bi balafirê ez gelekî geriyam. Ditirsî ji balafira? Ji bilindbûnê Wextekî ez gelekî ditirsiyam. Ji bilindbûnê? Erê. Wextekî ez gelekî tirsiyam, ew turbulens çêbû. Erê. Paş wê ez gelekî tirsiyam. Niha yanî Mecbûr im. Dî Aynur piranî zemanê xwe li ezmana derbas dike. Nayê erdê. Nav balafirê û li airportê û li odê û otelê li sahnê. Zemanê te Aynur, dixwazim bi rastî ev tiştên ku ji bo xweş e mirov van ji bizanibê hinek tiştê taybet yên yanî hunermendekê bizanibê. Mesela dema tu zemanê xwe çawa derbas dikî? Bi çi re derbas dikî? Eger ev tembûra ne destê te de be, konsertên te tune bin, çi dikî? Eger va tembûra ne destê min de. Okey. Ew ez tasarim di dîzayn hez dikim. Aha. Bi xwe bi xwe. Li li mal resim. Resim çê dikî? Resim çê dikim. Ew jî yani amator. Hez dikim yani. Ew jî xeyalê min tîne der. Xweş e. Xwarinê jî zanî çêkî? Çawa nizanim hemû xwarina herî hemû xwarina herî xweş xwarina zanî zanî çêkir. Ji zaroktî de tu fêrî çêkirina xwarinê bûye? Na ne ti zarokê de dayika min netişt. Gava ku ez bi xwe çima yê Ewropayê wê tenê maye edî tu xwarinê tenê maye erê. Xwarina herî baş çê dikî çi ye? Xwarin çêkirin ne tiştekî zehmet ne zehmet e yanî. Tenê ez xwarinê jî ku min xwarin çêkir ez improvise im. Yanî ez tiştekî teqîb nakim. Diafirînî. Erê. Diafirînî yanî. Huner e ji bo te xwarin huner e. Xwarina herî jê hez dikî çi ye Aynur? Xwarina jê hez dikim gêrmî dew. Wala. Wala ez pir lê hez dikim. Ez li li çorba. Li çorban pir hez dikim. Li hemû çorba ama gêrmî dew pir lê hez dikim. Xwarina Dêrsimê ya taybet çi ye? Xwarina Dêrsimê taybet em dibêjin babko. Tu zanî te qet ne babko işte ew hevir e. Erê. Hevirê rûn dixinê. Erê nav hevirê tu kolin û sîr û dew em em li çirtanê dew derdixin. Aha çortan. Erê çortan zanin. Em cem jî çortan e. E. Li çortan dew ek jî rûn. Aha. Yani xwarinekî gelekî giran e. Ez yani merê salekî de carekî bixwe bes e. Qelewî dike ne? Qelewbûnê ne tu fîgura te gelekî baş e. Tu qelew nabî ya Aynur. Zor spas. Te hayê te ji te heye ku tu ji bo qelew nebî? Ma yani Sporê dikî? Sporê ez lê min wextî ez hez dikim sporê bikim. Yani gerinî û eger ku ez li mal im ez di rojêk de 10 15 çi dibêjin kîlometr dikarim. Rojekê? Erê nav rojekê dikarim yani piya bigerim. Ya keçeke çiyayî gelekî normal e ku tu bikaribî baş Erê do em derketin çûne Şenaze. Em çînê wê Şaneder em çînê wê derê hevalê got tu niha nikarî ew dera tîk e tu nikarî herî min got tu yê bibînî ere ez ew jî min yani civantir e. Got tu niha nikarî min got tu niha bibînî er kî tu karî tu dikarî wa er dikarim. Wele ez derketim. Ketî pêşiyê. Erê ez ketim pêşiyê yani qe. Hevalên te kî ne Aynur? Hevalên ku tu derdê xwe jê re bibêjî, êşa xwe jê re bibêjî, ji êşan dûr bî lê dilê xwe jê re vekî. Wele hevalê min ez pir digeriyam ji bo wê yanî wextê min ji ku bi hevalan zeman wext derbas kim pir kêm e. Car caran bi telefonê Bi hev re dikarim qise bikin. Yanî hevalê min hene ew naxwazin ez nêv bêjim. Aha ne ne gelek in ê ku tu Ne ne gelek in yanî hevalê ku pir nêzîk Kê hejmara wan kêm e. 3 û 4. Bi rastî jî meselen ji bo min jî ew haya meselen hevalê ku tu heval em bêjin belkî belkî Hevalê ku mere derdê xwe sirrê xwe ku tu kare vê re bêje. Belkî bi milyonan kes hebin ji te hez bikin û ji dûr ve hevalên te bin ne. Lê ew hevalê nêzîk nêzîk ku tu dilê xwe jê re vekî, ne zêde ne. Ya kêm in. Ew her ez bawer im li her kesê ku bawer be yanî ku hevalê ku meriv ku bawer be weqa xwe, bawer be sirrê xwe vê re bê, derdê xwe vê re bê. Ya her mirovekî ez bawer im du e, sê û çar in yan ne ne ziyade ne. Sirrê xwe ji kê re te behsa sir kir? Sirrê te hene? Sirrê min ez Google Google de dibêjim. Cî walla çima Aynur sirrê xwe ji kê re dibêjî? Sirrê min tune ne. Sirrê te tune ne. Her tiştekî min li eşkere ye. Nabe yanî tiştek mesela tiştekî te hebe tu illehî li kesekî digerî tu dibêjî ez jê re bêjim derdê xwe jê re bêjim. Eger tiştekî ez dixwazim ku yanî ve Ji min re nabêjî. Parve kim li dostê xwe re dibêjim. Yani ji me re nabêjî. Bi xwengê xwe re dibêjim. Malbetê xwe re dibêjim. Aynur, ez hez dikim stranekê bêjî. Ez bixwazim yan tu yê ji dilê xwe bêjî? Tu bo tu tu bixwaze. Ez bixwazim stranê Qumrikê. Qumrikê. Qumrikê wez romî me. Te pir xweş gotiye. Piçkekî dixwazim. Piçkekî, hindikî. Qumrugê wez romî me belê delalê wez romî me Qumrugê wez romî me belê delalê wez romî me Qumsoro efendî me belê Qumsoro efendî me Xulam çavên reş belek eşqa keçika gundî me Xulam çavên reş belek eşqa keçika gundî me De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê De yar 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 de yar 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 De yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê. Gelekî xweş bû. Gelek spas yani ji bo heyamê li tembûr Yek ji stranên te xweş gotiye yanî yek ji wan hemû te xweş gotine lê yek ji wan jî ev Qumrikî ye. Aynur bajarê ku tu dibêjî ez lê konsêrteke mezin çêbikim li Kurdistanê çi bajar e? Li hemû bajarê Kurdistanê ez dixwazim konsertê mezin çêbikim. Li Kurdistanê Bakur, Rojhilat, Rojava, Başûr. Kurd tişta hez dikin, Rojava pir tişta hez dikin. Difikirî rojekê biçî Rojava? İnşallah. Ne? İnşallah ev roja jî were. İnşallah tê. Ne dûr e zêde ha. Tu hatî vê derê tu yekser dikarî hidûd sînor derbas kî diçî Rojava. Bajarê herî zêde jê hez dikî Aynur? Bajarê Kurdistanê. Çi bajar e? Piştî Dêrsimê. Dêrsim bajarê te ye. Erê Dêrsim bajara min e. Bi rastî ez li hemû bajaran her bajarekî di nav xwe de yanî taybet e ji bo min. Ez dixwazim yani bajar li yani rojekî Urmiyê Mehabad bibînim. Rojhilat. Erê Rojhilat. Ez niha li vir em ez dixwazim Amedî bibînim. Amedî? Amedî pir xweş e. Ez ê herim. Biçe Amedî, Amedî li dinyayê tekane bajar e ku mezin nabe. Li ser wî çiyayî ye û her wek xwe dibîne. Ji bo wê dixwazim bibînim. Amedî. Li bajarê li Vanê pir hez dikim. Van. Wan. Li Bakurê Kurdistanê. Amedê hez dikim, Cizrê hez dikim. Wele ez li hemû bajarên Li Ewropa bajarê herî welatê herî xweş ji bo te kîjan welat bûye? Ewropa bi min weke hev e her. Yanî Weke hev e? Hemû Ewropa weke Li li Îtalyê û li Yunanistan, Grîk Yunan. Ev tenê nêzîkê me ne ji bo wê hez dikim. Tabiat jî pir nêzîk e. Ew çi dibêjin roh heye lê. Heyam xweş e lê derê. Rast. Aynur tiştek ma ez bipirsim. Projeyên te çi ne? Proje min gelek in yanî me gelek proje jî çêkirin. Yanî niha konsertekî pêşeroj li mehê heftan. Li Barcelonê festîvalekî gelekî bi nav û deng e li cîhanê. Ew headline solîstê headline navê min nivîsandine. Ew konserte heye ku bi orkestran re filarmonî orkestra, senfonîyan re konsert heye. Li Almanyê û li Swîdinê Gelek proje hene yanî me gelek proje jî danî bi yani gelekî hunermendê ku nav û deng li li Amerîkê û li Ewropê me bi Yo-Yo Ma va ew çelîst Çelo dixe. Çelo lê dixe. Me bi wê ve projek çêkir li Toronto Film Festivalî ew vekirine festivalê bi dengê min bû ew kirine dokûmanteriyê. Music of the Stranger navê wê û me konserta ku me dan îşte gelekî ew aktrîst aktrê Hollywood jê hatin ew gelekî kêfa wan bi hunerê ku me û muzîka kurdî hat. Proje gelek in. Xelek proje. Vîdeo klîb heye Aynur. Vîdeo klîbên te kêm in ne zêde ne. Zanî ez ez kêfa min ne ez ku kamera dibînim ez gerekî yanî şaş dibim ez hê yanî pir heyecan dibim. Ji bo ez hez nakim klîban pir çêkim. Tu sê klîbê min hene. Erê tu rast dibêjî yanî heta niha min sê klîb çêkirine. Min nedîtiye yani ez geriyam klîbê te gelekî. Ew jî du klîb min îsal çêkir. Û klîbek jî me bi li Heskeyf li Batmanê wê çaxê hînê bin avê de nebû me yanî alîkarî bidinê Heskeyf me bi Fatîh Akin ve çêkir. Rast e. Û erê yanî klîbê min ziyade tune tu rast dibêjî. Klîbê de tune nema konsertê te gelek hene. Konsert. Er ez li konsertan hez dikim. Tu ji ber konsertan nika vala nabî biçî mal belkî. Ev jî rast e ku wext ji hebin jî ez naxwazim yanî. Ev jî meşeqetekî din e zanî yanî her tiştekî tu gere fikir bikî amade bî jê re yanî her tiştekî ez bi xwe çêdikim yanî albûmê û proje û Yanî ku klîp çêkir jî yanî her tiştê gere ez bi xwe yanî ez dixwazim bi yanî hene li dorberê min hinek din alîkarî bidin yanî pir Xwe muzîkê jî çêdikî muzîka xwe jî Erê va albûma me çêkir ew albûma gelekî yanî me bi Dolby Atmos çêkir û me li gelekî li stûyekî baş çêkir. Yani gelek meşeqet bû. Lê tu serketî. Albüm niha li Ewropayê li Global Music Chart yekem yani birincî. Min dît. Erê li ji bo Ewropayê jî duyemin or sêyem. Ew gelekî girîng bû Aynur. Pirsên min ji te re hazir kiribûn Aynur ev bûn. Bi dilê te bûn ew pirs? Her tiştek bi dilê Hemû tişt ez bawer dikim temaşevanên hêja yanî edî edî pêwîst nake hûn biçin li cihekî din li Aynur Dogan bigerin ne edî hemû tiştê li ser Aynur Dogan ez bawer dikim di vê hevpeyvînê hevpeyvînê de me behs kirin. Erê tu tu yekemîn ê ez yanî viha kî bernameyekî dirêj çêdikim behsa xwe dikim ya gelek spas ji bo te. Kêfa min hat. Ku tu jî bi rastî gelekî te bi dilekî vekirî bersivê van pirsan dan û pir kêfxweş bûm bi Aynur ku min tu dîtî bi rastî. Ez jî gelekî kêfxweş bûm. Spas, gelek gelekî spas, spas ji bo. Tu her hebî û Kurd dibêjin a dengê te li dinyayê be û dengê te çûye dinyayê. Te dengê Kurdan bila here dinyayê. Kurd dema ku behsa yekî dikin, metha yekî dikin deng xweş be dibê dengê te li dinyayê be. Ev e Aynur Aynur Dogan. Gotina Kurdan hanî cî û dengê dengê wê çû dinyayê bi rastî. Kêfxweş dibim. Yani ez jî gelekî kêfxweş dibim ku gava ku em stranan dibêjin yani li Amerîkayê û li derê ku tek Kurd tune ne yani tek ku guhdarî ku li vê muzîka fêr bike tune ne weke tune ne. Ku wê dibîzin dibêjin em bibin em jî dixwazin bibin Kurd. Çawa em em ez dibêjim yanî bibin Kurd hinekî meşeqet e yanî gerek xwe amade bikin. Binêrin yanî dema ku li Aynur Dogan gudarî dikin ew Ewropî, Amerîkî, ew Rojavayî dibêjin xwezî em jî Kurd bana. Erê yekî yekî li nav ev li konsertê li Seattle bû derekî nizam li Amerîkayê. Min jî min min got belkî min Kurd e yanî. Ez stran kîjan stran bû ez bawer im yanî dê yekî dengbêjî bû. Min stran xelas kir dengek band dike. Bi vîçek bi kurdî fêr kiriye. Ez kurd im, ez kurd im hat ba min min got na tu ne kurd î dilê min kurd e. Çi xweş e ne ji bo te jî kêfxweşiyeke ku tu Gelekî spas Aynur. Mala te ava ji bo vê hevpeyvînê û me dema te jî bir ez zanim tu mîvan î û demeke xweş li Kurdistanê derbas bikî wê kêfa te ji Wele dema min gelekî xweş derbas dibe. Ez gelekî kêfxweş im ku li Kurdistanê her demê kêfxweş bî. Her demê kêfxweş bî. Temaşevanên hêja mala we jî ava we temaşe kir heta hevpeyvîneke din. Hûn ê her di xweşiyê de bimînin û hêvî dikim ev hevpeyvîna ku min li gel Aynur çêkiribû Bi dilê we be, mala we ava jî, şeveke xweş, demeke xweş, bi xatirê we.